Berî her tiştî çi qeraratê hatine derxistin ne di mesalihê kurdayetî de be, ne di mesalihê miletê kurd be. Çi qerarat bê derxistin ev qeraratana merfûd in li cem miletê kurd bi giştî. Yek ji wan qerarata destdanîna ser mal û milkê alemê a di dua eskeriya neçar a sisiya ev penaberê em derketine Rojavayê Kurdistanê em penaberê Rojava ne em derketine welakin em ne penaberên bin em bi carekê venegerin em ê vegerin welatê xwe ser mal û milkê xwe. Rastî weke ke ez lacim li vê derê ez nabînim nû ev ti qerareke rastî ye. Çiku rast em lacên bes île rojek roja bê em vegerin welatê xwe em vegerin emlakê xwe ev emlakê bîn destê xwe danîn ser ku nû rojek roja heye çi êl Elmanya bi çi Kurdistanê bi çi Tirkî bi çi lace hebe em vegerin welatê xwe. Ez dibînim tişekî ne rast, tişekî di dilê kurdî ye tê de û tiştekî ne di cihê baweriyê de ye. Em dixwazin Pêşmergeyê Rojava binezilin îro berî siba ji bo em vê elemanekê ber zilmê derxin û em milakê em vegerênin û em xaniya vegerênin û em dibînin tiştekî ne rast ku in û PYD û xeynî PYD dişe xwe dêne ser milkê Kurda. Em dixwazin raya xwe di vê tiştî de bêjin, dengê xwe bigihênin hev miletê Kurd hemî. Em dijî vê qiraretê ne, em hemî Kurd vegerin welatê xwe û ev tişta dikin ji dijminê Kurda re ye. Em dixwazin Kurd hemî bibin yek û hemî vegerin welatê xwe, hemî vegerin ser erdê xwe. Ev tişta ku dikin nebaşiyê ji me Kurda re. Her me Kurda jev dûr têxin. Em dixwazin hevdû ji hevdûr nîzîk bin hûn me dûr têxin. Ev tişta dikin xelat a. Îro weke ev qerara îro ku îdara zatî dayî ev qerarekî alîkî yanî yek alî ya. Em xwe ne bi wê qerarê re ne û ev qerar ti cara di cemî'ê dinyayê de û di alemê de ev tişt çê nebûne yekî ku ji cihê xwe muhacir bibe herê derekî yekî dîtirê werê destê xwe û kesekî ev şer'iyet nedaye wa û ev şer'iyet ji wan re ne qebûl dibe û ne kes ji wan re qebûl dibe û em qebûl nakin û em ê vegerine cihê xwe û em nêzîk û ne dûr. Em ne bi vê qerarê re ne, ev qerara ku îdara zatî derxistin em penaber bûne em ê dîsa vegerine welatê xwe. Ku welat xweş bû em ê vegerine welatê xwe, em ne bi vê qerarê re ne ku destê xwe deyne ser emlakê me, qîma me nayê û em ê vegerine welatê xwe rokê ji roje.